بەلگەیەن سەرهەڵدانا قامشلۆ di duwazdeh heyva sisyan di hezar û çar bi taybet ji pirês bîst û sê Kurdî. Ez Elind Şêxî ji we re çîrokê bibêjim. Destpêka serhildanê ji yarîgeha Qamişlo derket. Dema ku lîstikek gokê di navbera tîma El Cihad û El Futuhê de çêbû. Gelek xort ji bajarê Dêr El Zor hatibûn. Da ku li lîstikê temaşe bikin û hejmarek hemezin ji polîsên rejîma Sûriyê bi navê Hefzên Nîzam li yarîgehê bûn. Piştî 10 deqan ji lîstikê temaşevanên tîma El Futuhê dest bi sixêfan kirin li hemû sembilên Kurdî. Da ku şerek dest pê bike û du zarokên Kurd werin kuştin li yarîgehê. Li vir polîsên rejîmê hemû deryên yarîgehê qapat dike û bilez berê xwe dide lîstikvanên Kurd tîma El Cihad û li wan dide bi giranî. Li vir gelê Kurd li Qamişlo radibe û meşekê li dar dixe li dijî rejîma Sûriyê û ban dike bi mafê Kurdan. Selîm Geblo weliyê herêma Hesiça biryarê dide leşgerên xwe ku bi fîşekan êrişî Kurdan bikin. û pêra 5 kes tên kuştin. Ji wan gîvara Xelefbiro Mihemed Hesên Zêdo û du zarok jî li yarîgehê. Di 13 heyva sisyan 2004 serhildan diçe Hesiça. Dema ku milletê Kurd radibe û meşekê li dar dixe li dijî rejîma Sûriyê. û digihên kolana El Qamişlî. Li vir leşgerên rejîmê dest bi karê xwe dikin. û di encamê de şehîdek bi navê Ghessan Qincar û gelek birîndar dikevin. Heft ji wan li nexweşxaneya El Wetanî. Berîvan Fered Şêxî ji malbata Cuan li taxa Salihiyê. Xwendekara wêjeya İngilîzî yek ji birîndaran bûn û Abdurrahman İbrahîm Yûnus jî. Hesiça û Qamişlo ne bi tena xwe bû. Amûda bavê Mihemed jî tevlî serhildanê dibe. Dema ku gelê Amûdê radibe û berê xwe dide navenda bajêr û peykerê serokê Sûriyê Hafz el Esed dixe û berê xwe dide nifûsê ya ku gelek xelk bê welat hiştibûn û wê jî dişewitîne. Dêrka Hemko û girgêlekê jî tevlî dîlanê dibin. Li dêrkê serê peykerê Hafz el Esed hat şkenandin. Piştî meşekê li dijî rejîma Sûriyê li hemû kolanên bajêr. Di 16 heyva sisyan 2004 li Efrînê û Helebê û Kobanê serhildan dest pê dike. Dema ku keçek û xortek tên kuştin û 17 kes birîndar dikevin li ser destê leşgerên bi navê Hefzên Nîzam. Di 17 heyva sisyan 2004 dermên du sivîlên Kurd hatin standin ji nexweşxaneya Helebê. Tevgera xwendekarên Kurd li zanîngehên Sûriyê. Li zanîngehê Sûriyê jî xwendekar rabûn û ya herî zehmet ew ya Şamê bû. Dema ku nêzî 300 xwendekarê Kurd meş li dar xistin ji zankoya El Adab hetanî qada El Umewîyîn û di encamê de gelek xort hatin girtin û navê hineka ji wan Biradost Ezîzî, Brahîm Murad, Dilgeş Ibrahîm, Welîd Ibrahîm. Carek dî xwendekarên zanîngeha Şamê berê xwe didin taxa Zorava ya ji sedî not Kurdin da ku tevlî meşê bibin. û li ser rêya Rewboyê Mezê nêzî 100 xwendekar hatin girtin û bi taybet li bin pira Elwezan. Gelek xort û keç ji Zorava jî hatin girtin û ji wan Gîvara Şukrî, Ciwan Xalid, Menal Seyid, Diyar Mihemed Emîn û 4 ji wan jî birayê hev bûn
شيار يوسف، زردشت يوسف، شیندار یوسف، ڕێباز یوسف. نویسکار و ڕۆژنەمەڤان ڕاشد ئەحمەد یەک ji girtiyan bû ka em li çîroka wî jî guhdar bikin. سردانا قامشلو آن 2004 وشتی بیرا من دوی دمێ دەهین ئەس خۆندەبانکار بووم لە زانینگای شامێ لەبەری درۆژان ئەزدەک هەتمە باشژاری خوا باشژاری قامشلۆ گەلێ کورد چاخی گوشەهیدی خوا بەشاردن بە گەریان مالی خوا چاوان هێزین ڕێژیمی ئێریشی مەکردن و بسەڵدان ئەم گرتن گرن زندانەدا تێبیرا من ئەم برنا فرە ئەم دەولە ژێر دگوتن نزیکی دە ڕۆژان ئەم تێدا هشتن پشت ئەم برنا باژاری حەسەکێ زێدەی مەهەکێ مەلوەر زنزانە داهشتن ئەم برنا پشتە گرتیگەهان بەزن ئالفەید مایل باژاری شامێ لێ بڕاستی گەلێکی مەخستن ئەم ئێشاندن تێبیرا من زنزانێدا ئێستا حسە و مرە بوو ئەسڕەدی بەرهاک توێ زنزانان بەبەستێ دەبوون. Dişeşê heyva çaran 2004 dixordên Kurd hatin kuştin dibin lêxistin û êşkenciyê de û navê wan Ferhad Mihemed Elî 21 salî, Hesên Henîf Nemo 23 salî. Helbestvanê Kurd Zeredeş Têkal di helbesta xwe de dibêje Ez ciwanekî bayî me. Ez ciwanekî bayî me. Dema gozin dilê bîranînê li kozeka dilê min dide. Awirên me dibine fermêskin ji bîranînê hewar û heware dilo. Kur min nelorîne lo. Darbesta min bûye navnîşanek ji bîranînê. Kolanên Qamişlokê bi xwînê hewar û hewar dike lo. Debese xwe di nav bîranînê min de serxweş neke dilo bese. Mata kengê hestê helbesta min xencera tolebûnê di boxçika rêwiya û evîndara devedekoro. Nalnalên Qamişlokê di hemêza Hesîça tê. Nalnalên Qamişlokê di dergûşa zarokên Kobanê de belabûne kuro. Debese xwe di nav bîranînê min de serxweş neke bese. Bîranînên te paytexta Yezdan ji dilovaniya xwe di helweşîne kuro. Debese heyî dilo. li Hesîça kuştin û birîndarkirin ne bi tenê xwe bû. Xordê Ereb yê ji taxa El Ezîziyê berê xwedan di kanên Kurda yê li bazara Salihiyê û hemû dizî û talan kirin. û li ebara şiwê jî Xordê Ereb ji taxa El Goyran hemû dikanên Kurda talan kirin û bi alîkariya hêzên rejîmê tevlî kûçek û fîşek hatin belavkirin li hemû xordên Ereb li Hesîça ji hêla rejîma Sûriyê û bi destê Selîm Keblo weliyê Hesîça. Hejmarên dawî li gorî gelek ajansên mirovatî 45 kes hatin kuştin ji wan 4 zarok, 100 birîndar ketin, 2000 hatin girtin ji wan 500 xwendekar. Tevlî ku heta niha hinek ji wan nedîyarin. Rêxistina Efewî ya navnetewî raporeke dûdirêj derxist derbarê serhildana Qamişlo û tê de dibêje ku 36 kes hatin kuştin û 100 birîndar ketin û 2000 kes hatin girtin. Heta nîzarokê 12 salî jî ji wan hebûn. û tê gotin ku leşgerê rejîmê li Amûdê
û dêrkê neman hetanî 5 rojan. Ev çîroka serhildana Qamişlo bû ji pirês 23 ez Elend Şêxî.